Bi nêzhatina salvegera 25an a komploya 15 Sibatê ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan, çalakiyên şermezarkirinê li seranserê Kurdistan û cîhanê berdewam in. Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD a Reqayê bi amadebûna saziyên sivîl û leşkerî, rêxistinên civaka sivîl, partiyên siyasî, şêxên eşîran, meclîsa rêveber, şaredarî û hejmarek ji rewşenbîran panelek li dar xist. Di panelê de sînevîzyonek li ser jiyana Rêber Apo û komploya navnetewî a 15 Sibatê hat pêşandan. Her wiha bandora felsefeya Rêbertî li ser cîhanê hat nirxandin. Endamê PYD Iraqayê Ehmed Şêxo behsa armanca li darxistina panelê kir û bêdengiya navdewletiya li hember kiryarên li Îmraliyê şermezar kir. طبعا الندوة التي أقيمت هي بمناسبة الذكرى الخامسة والعشرون ل Panela îro bi boneya 25emîn salvegera komploya cîhanê ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan hate destpêkirin. Tiştê ku di panelê de hate axaftin binpêkirina qanûnên navnetewî ji aliyê Tirkiyê ve û ferzkirina tecrîdê li dijî rêber û girtiyan li gel wê bêdengiya navnetewî ya di vî warî de. والمطالبة بالحرية الجسدية للقائد عبد الله أوجلان. Li aliyekî din Hevseroka PYD ya Reqayê Newroz Muslim destnîşan kir ku mebesta hêzên komploger ji komploya 15 Sibatê tunekirina gelê aştîxwaz bi tevahî bû. من خلال هذه السنوات وبعد أحداث الثورة أصبحت ملا Di van salên dawî de û bi taybetî serkeftina şoreşa Bakurê Sûriyê ji her kesî re piştrast kir ku çima Tirkiye komployek wiha pêk anî. Girtin ne ji ber sedemeke şexsî bû, mîna ku girtina kesekî tenê bû, belkî armanca wê ji bo tunekirina tevahî gelan bû. Ji ber vê yekê welatên komploger plan kirin ku ronakbîr Rêber Abdullah Ocalan birevînin. عملية المؤامرة بطريقة خطف القائد عبد الله أوجلان. Panela ku ji aliyê Partiya Yekîtiya Demokratîk ve hatibû lidarxistin, bi duruşmeyên silavkirina berxwedana Rêber Abdullah Ocalan û daxwaza azadiya wî ya fîzîkî bi dawî bû.